Çapxanaya Atalay li Enqerê demeka dirêje ku li ser mijarên akademîk pirtûkan diweşîne. Heta niha li vê derê ji 1200 zêdetir pirtûk hatine çapkirin. Di bin vê çapxaneya Atalayê da 4 weşanxane jî hatine damezrandin. Ji vana yek jî weşanxaneya Delal e. Taybetiya vê weşanxanê bi Kurdî çapkirina pirtûkan e. Xudanê çapxana Atalay Aydın Tekin bi xwe xelkê Batmanê. Eva 12 salê ku karê çapxaneyê dike. Dema keça wî çê dibe navê keça xwe Delal lê dike û dûra jî ser navê keça xwe 8 sal berê weşanxana Delal da dimezirîne. Tekin vê serboriya çapxanê û keça xwe Delal bi hestekî kur wiha tîne ziman. 8 yıldır Delal yayınlarında. Ev 8 sal bû ku me weşanxaneya Delal da mezirandî. Em tevê weşanxaneyê da pirtûkên bi Kurdî çap dikin û pirê wan jî pirtûkê zarokan. Niha marqayekan me êdî weşanxana Delal. Ev navgava ku keça min çêbû min li keça xwe kir. Lê paşê jî ser navê vê min ew weşanxane vekir. Ez jî niha Kurdî fêr dibe. Min xwast ku keça min Kurdî fêr bibe û hem jî Sûdê bigihêjine kesên din. Heta niha di vê weşanxaneyê da 30 pirtûkên Kurdî hatine çapkirin wê heta sedan jî dirêj bibe. Xeynî van di pêşiya weşanxaneyê da projeya çapkirina 5 pirtûkan jî disekine. Di nav yê çapkirî da pirtûka zaroka a Virginia Woolf ya bi navê Pîrê û Tutî ya İlhamî Can Stranê zarokan dîsa rêzekitêbên xalxalokê yên têgehên beravajiyên hev, şev û roj, mezin û biçûk, hindik û gellek, paxij û qirêj, lezgin û hêdî li ser û bin hin ji van pirtûkan e. Önümüzde şimdi Sovyet'le Li pêşiya me niha klasikên Sovyetê yên çîrokên zaroka hene. Em niha ewan werdigirin Kurdî. Ji Pushkin heta Gurkî de gela pirtûk hebe. Ev pirtûkane ti vê demê da hatine vênekirin. Hevde pirtûk ji wan pêk hatine. Çîrokên dinê me bi xwe dane ser hev. Ewane jî tewahî 5 pirtûk in. Di çapxana Atalayê da herî zêde pirtûkên akademîk têne çapkirin. Xudanê vê derê Tekin di vî warî da jî nêrînê xwe wiha radgihîne. Burası öncelikle akademik bir yer. Ev derpegiranê pirtûkên akademîk an jî pirtûkên waneyên zankuyan çap dike. Xizmeta me zêdetir ji bo akademisyanan e. Di destê me da berhemên 3500 akademisyanan heye. Sê weşanxaneyên din Erdem, Mîrkan û zarokê ferdikê hene. Masîreşka biçûk, Pîrê û Tutî, Keybaniya Firînde. Di vê çapxaneyê da nêzîkî 100 pirtûkên Kurdî hatine weşandin. Ev pirtûkana ana destê xwendevana dane. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.